Dîcle ku bi zimanê Kurdî û Erebî weşanê dike, bi hejmara xwe ya çilê ya meha Gulan û Hezîranê derket. Bi dosya û xebatên Yekîtiya Êzidiyan, nirxandin û belgeyên Kongra Şeşemîn yên Meclîsa Xweseriya Demokratîk ya Şengalê derdikeve. Her wiha di vê hejmarê de jî cih daye mijarên rojev, birdozî, jin, civak, ciwan, tenduristî û portreyên şehîdan. Ji Manîfestoya Civaka Aştî û Demokratîk ya Rêber Apo bi sernivîsa Wate û Xweza, Diyalektîka Xwezayê ku ji teqemeniya yekem heta avabûna gerdûnê, xweza û hebûna mirov, nirxandina bi hev re girêdan û têkiliyên wan. Nirxandina endama Koordînasyona KJK'ê Çîdem Doğu. Bi sernivîsa Çima niha dema jinê ye? Ragihandina pêngava ku Tevgera Jin KJK'ê ji bo salekê daye destpêkirin, hûn dikarin sedem û armancên vê pêngavê di nav van nirxandinan de bibînin. Hevpeyvîna bi hevserokên Meclîsa Gel ya Şengalê re yên di derbarê Kongra Şeşemîn de mijarên sereke wekî Yekîtiya Êzidiyan, avakirina komînan, danûstandinên li ser entegrasyona bi Iraqê re dinirxîne. Nivîsa Îbrahîm Êzidî ya di derbarê Yekîtiya Êzidiyan û entegrasyona demokratîk de. Belgeyên hevpeymaniya nû yên Meclîsa Gel ya Şengalê. Ji beşa portre jî qurbaniyên êrişa ku 2023 li ser Meclîsa Sinûnê pêk hatibû jî Xelef Feqîr qala bûyerê dike. Her wiha kovara me cih daye beşekî ji pirtûka Mam Zekî Şengalî bi zaravayê Soranî di weşana me de cih girtiye. Ji pênûsa Tevgera Ciwanên Êzîdxanê bi sernivîsa Ciwan û Werzîş, eleqeya ciwana ya li hemberî werzîş û beşên werzîşê. Kovara Dicle ji her du mehan carekî derdikeve. Hûn dikarin li Şengalê li meclîsên gel û pirtûkxaneyan, li ser medya mecazî jî li ser malpera Kovara Dicle, Instagram û Facebookê xwe bigihînin kovarê. Kovara Dicle dengê civaka ku li azadiyê digere ye.